Zaf tebî em jî girêdayê wî bû ji xeyrî me jî. Lê hala tebîî mihetatê şerî yê partiya yan jî çi dezgehên dezgehên karê siyasî bikin ji barê vê têre derbas be. Te dîsa yê me jê tişnakê kî razî kî nerazî yê me em wek partî wek prensîpê me karê me be heval hemî dilman wê hebin bes hevalê me hemî tenê xweşî ew armanca me hevalê me hemî razî bin. Dema gazin dikin ji ber cihê hêviyê ye jî her kesî hêvî omîd nê wê hebî proje li serê wî de hebî lê vî vî kongirî wekî derfet ji wan re çênebî ne mana wê ew yanî em bêjin felsefa El Muntasir û Xasir ne rexme partiyê de nînî em her kes kala me em partî ne em Barzanî ne em serketî ne. Ji ber wê jî ew ekîd ew tişte wê li rexme wê rex partiyê nebin heval hemî cihê rêzgirtinê ne heval gelek ji wan hazir bên di kongirî de jî. Wek em bêjin destûrek karê tevgera siyasî hat danîn di vî kongirê me de ya pêşî û ya wek bêjin wekî cara cara yekemîn e dîroka tevgera siyasî ya kurdî de çêbi hazirbîna Serok Mesûdê Barzanî di wê kongirê ew hazirbîn tenê ew soz û her soz û peymanên heger ji beriya wê hebe jî lawikê tiştên nuh li ser me wek bêje em hemî pê pabendî wek meseleta olî em pê wê rêbaz wê herî sîrî sê nuqteyê esasî dan dan diyar kirin û dan zelal kirin. Pîrozbahiya mutemerê wê dozdehê em bêjin seca ser xêrê be û serkeftin be ji hewe re. Çi mutemerê çêdibin em wek Çi hizbê hebin hereka siyasî de illa yê mutemerê çi bin illa yê kêmayî tê de çi bin illa yê xeletî çi bin. Mutemerê partî mutemer çêkiriye belkî gelek xapana herin neqda dikin kêmaya dikin tişta dibêjin a xeta rast rêbaza Berzanî û nehcê Berzanî ser meşê em hemî jî wek meclis hereka siyasî em ser vê xetê dimeşin em dibînin meşrueyê qewmî kurdî ser vê xetê û ser vê rêbazê. Gerek em hemî jî hev re alîkar bin vê xetê vî meşrueyê bibin serî. Ne em bên kêmaya cere çêkin, em mişkila çêkin, em cema filan kes xwedî wê van kes xwedî wê şerê wê bikin ne. Çi de te ecê mutemer deketî gerek em hemî xîna xwe pê bînin û wext jî pêşiya her kesî fireh e misteqbilê werê kî bî xwe bireşîne bibe qiyadê re bibe çi re jî em ne şerê hev bikin. Bila nexda em hev bikin, bila em kêmaya bêjin hev, bila em şa bêjin hev ji mesleha am re, ji mesleha kurdî tê re ev meşruya henê divê herî sêr be û divê ev meşru zeîm nebe pêş Pêş dijminê me be, neyarê me be ev meşrueya henê îro tê şikandin. Em jî dibînin meşruekê derbe li hereka kurdî siyasî dike wextê meşrueyê Meclisa Wetenî Kurdî tê şikandin kê kêmayî tê kêmî tê de em hemî pê têşîne. Em hemî şirîkê hebê vê meclisê ne û vê qirarê ne. Ev gotina Serokê Mesûd Barzanî ewî jî gotiye îhtîmamê divê hûn bidin Meclisa xwe Wetenî Kurdî em hemî alîkar bin em alê hizbîtî em dev jê berdin. Alekî kurdayetiyê bi hev re bigirin û piştgiriyê meclisa xwe bikin.